Dem baş temaşanên hêja dîsa pê programa diyalogên pêşberî we ne. Îro em ê behsa rêxistinekî Êzdiya, Mala Êzdiyên Oldenburg bikin û mêvanê me îro birêz Îlyas Yanç e, rêvebirê rêxistina Mala Êzdiyên Oldenburg. Keke Îlyas, em xêrat nayê dikin ser programa diyalog. Helbet destpêkê da silavê xwe bigîne temaşevana, piştre ez ê pirsê xwe bidim. Birayê Têmûr spas dikim ku hûn îro vê derfetê dine me ku em karîbin bi diyalogê re jî senek babetên girîng ê êzdiyatiyê li Elmanya jî û ne li Elmanya jî li cîhanî jî em biaxivin. Ji bona wekî spasiya te dikim û spasiya Laliş TV jî dikim ku ez karîbim îro riya vê bernameyê em hine tişta ji miletê me re zelal bikin. Bele. Kek İlyas em zanin Mala Êzdiyên Oldenburg yek ji rêxistinên kevnar e ku li Almanyayê hatiye sazkirin. Helbet em zanin ku karê we xizmeta we nek tenê tev Mala Êzdiyê Oldenburg girêdayê lê em destpêkê de behsa wî malî bikin piştre jî dê em ê bizvirin ser kar û xebatên mayîn. Hûn kîngê ve we kar û xebata xwe li Mala Êzdiyên Oldenburg dest pê kir? Kîjan salî de? Bi Xwedê birayê Têmûr mala Êzdiya ji sala 93 ve jî hatiye avakirin weke dezgehek anî komeleke ji bona xweykirina erf, edet, ziman, kultur, tarîx û ciyana Êzdiya li Almanya jî ew camê hinek pêşiya me de ev xizmet û ev xebat kirine. Û ji salê notî ve hetanî 99 ev weke komel hatibû avakirin û yanî weke cihekî star xanî mal tine bû. Piştî wêkê sala 1999 qirar hate danîn ku li bajarê Oldenburg bi riya komîteya wî zemanî hingî ji serkêşê wê jî birayê Têlîm bû, birayê Şahab Dax hingî cîgirê wî wan bûn. Ew qirar hate danîn ku li Almanya cara yekemîn maleke êzdî ya ji bingehîn hetanî serî bête avakirin. Berê wisa bû jî êzdî hinek xanî ji xwe re îcar dikirin bi pere û ew dikirin. Lê li Oldenburg cara yekemîn tarîx hate nivisandin ku mal bête lêkirin înca. Ew lêkirin jî tev bi xêr û xêratên êzdiya û qewet û xwêdana eniya êzdiya hatiye avakirin. Û ji bona wêkê jî ez bi xwe ji sala 1988 ve bi malbata xwe weke penaberên êzdiyên welatê Tirkiyê temametî me axa xwe berda û ji not û ji 88 hetanî not û şeşa em li gundekî li Almanya diman teqrîben 200 heb Alman bûn em tenê malbata êzdî tenê nava wan de bûn. Înca ji zarokatiya me li wî gundî derbas bû pişt re dê û bavê min qirar dan û dîtin jî ku em ê asîmîle bibin em ê bihelin nava Almanya de ji ber ku pirsa ziman, pirsa dîn û gelek tiştê din jî ketine ortê. Li gorî wê yekê jî malbata me qirar da ku em ê hena Oldenburg ji ber ku pismamê me û mervê me û gelek gundiyê me jî li wê derê mabûn. Înca ji 96 ve em hatine Oldenburg û bi zarokatiya xwe jî hingez jî gelek tevlî bernameyê Mala Êzdiya bajarê Oldenburg hebûn. Tîpa me ya reqasê hebû, ya muzîkê hebû, ya şanogeriyê hebû. Her rojê yekşema me ji bona derzê dînî em digihîştine hev û din û haziriya Îd û Erefatê xwe jî me dikir. Ji ber ku hingê wî zemanî hebû embargo jî ser Mala Êzdî hebû. Mixabin bêje ji aliyê siyaseta Kurdî ve jî. Ku nehate qebûlkirin ku maleke ser bi xwe û di bin tesîra siyasetê de xebat û xizmetê bike. Inca li gorî wê kê jî heta hingî hine hunermendê êzê bi xwe nedwêran bêne eydê me jî ji ber ku ji jor ve jî qirar sed hatin wan danîn ku em weke dijmin hatine hesabkirin. Ew jî sebeba wê kê bû ku gelek program û babetên vê malê cahilê vê malê bi xwe ewan dimeşandin. Û wek em gotî jî 99 mal hate avakirin û li gorî wêkê jî xebata malê çiqa çû pêş biket û di vêga bi şaxê xwe de ji ê ji bo ciwanan, ji bo zemîneran karê rewşenbîrî, karê civakî, eyn wisa jî karê dîplomasî û weke dezgeyeke ku li Almanya halê hazir vêga mala Êzdiya bi hikûmeta heremî û ya merkezî jî hatiye qebûlkirin û li gorî vê xebatê jî xebatkarê me du heb halê hazir vêga ji ji aliyê hikûmeta heremî ve fînans têne fînanskirin û yek jî ji bajarê Oldenburg ve ew jî bi hejmara Êzdiya ve û bi xebata malê ya ku van nava 30 sale de baweriyeke mezin di nava dewleta Alman de çêbû û ev mal berjewendiyê Êzdiya parêze jî eynî wisa jî xwe beşek ji dezgeyekê di nava dewleta Alman de dibîne û qanûnê wan û hurmet û rêzgirtinê ji dewleta wan re digire. Yani bi kurtasî em karin sevêkê xebata malê bîne ser ziman û sala bê jî mala Êzdiya ta ê bibe 30 sal. li Almanya. Gelekî baş em hêvîdar in ku kar û xebata we wê gelekî berdewam be. Em bêjin ku we çawa xeberdana xwe de got kengê Mala Êzidî Oldenburg ava bûbû yanî aqa jî baş nehatibû qebûlkirin ji aliyê siyaseta Kurd de. Lê kengê min hinekî lêkolîn kir ez bêjim ku gelek cara hema ji aliyê Êzidiya jî ev mala ev rêxistina tê rexnekirin. Gelo ev pirsana ku çêdibin Zêde astengî yan problem berva pêşda nayne ku karê xwe betal kin yanî êciz nabin kengê êzdî jî xaxa şexsên êzdî jî dest pê dikin rexne bikin kar û xebata we. Kek Têmûr ev xebata em dikin ev weke xizmet û xulamtiyê ji bo vî miletî. Ev neh mirovê ku di vê komîtê de dişxulin ne xwe meaşin an jî xwe fînanskirina sihet û xewka xwe ew sihetê xwe û qeweta xwe ji bo miletê xwe dikine xêr. Gavê meriv xebatê xizmetê jî dike 100% ê wisa be ku meriv nikare hemû kesê razî bike û em weke mala Êzdiya ji alî xebata xwe ve jî bi hemû dam û dezgehê Êzdiya re danostanê têkiliyê de ne jî. Û famdariye jî ku carna hinek mirov hene carna zemanê berê hineka digot mala Êzidiya bi PKK ve girêdaye, hineka digot PDK ve girêdaye, hinek hebû digot bi îstîxbarata Tirkiyê ve girêdaye. Yani em nikarin devê milet bigirin û ne heqê me jî em devê xelqê bigirin. Tiştê em karin bikin bi xebateke rêk û pêk, yek rast û yeke ku karîbe berjewendiyê Êzidiyê biparêze û xizmeta wê yekê bike ku Êzidiyatî li bajarê me û li herêma me ne hele û em karîbin gelek rê û resmê xwe bi rê ve bibin. Bo min û bo komîteya me ne hewqa muhîm e ku em hemû Êzdiya razî bikin. Ji ber ez bawer nakim ku kesek karîbe hemû Êzdiya razî bike. Ji ber Êzdî miletekî pirreng e û pirrfikr e û bi alî fikrê xwe yê siyasî ve jî herekê bi derekê ve girêdaye. Lê ême em her tim dijin kî were mala Êzdiyê bira çaketê xwe yê siyasî û tiştê din deyne weke Êzdî derbasî nava malê be. û xizmeta vî miletî bike û em jî dibînin carmana ev nîzama ku em datînin ji bo gelek zametiya jî xwe re tîne ji ber ku gelek êzdî me hene ji wek endamê malê jî em eşkere û rastî jî bibêjin. Hinek hene dixwazin malê ber siyaseta kurdîtî û hinek tişta bibin û em jî hewl didin hemû renga ku tasîra malê ne bi aliyekê tayîfekî siyasetê ve bête birêvebirîn. Înca ew jî cana bi zehmetiya ve jî girêdaye û bi serêşiyê ve jî girêdaye. Lê destûra malê hatiye nivîsandin ku mala Êzdiya ji aliyê xwe ve ji siyasetê ve normal e û li ser qanûnê dewleta Alman hatiye avakirin. Û li gorî vê jî em mecbûr in gavê xwe bavêjin. Û fikrê me jî weke ya kenîsê ye an weke ya camî wan. Ew mirov mirovê Êzdî derbasî nava mala Êzdiya bibe gerek ewilî weke Êzdî derbas bibe. Hege î partî be, î celalî be, î çi be jî karin kêleka hev weke Êzdî li ba hevrûnên. Lê ev mal gerek nekeve nava vê pirsa siyaseta berjewendiyê hineka. Û me li gorî wê jî li vê mala Êzidê de jî me bayraq yanî alem ala dewleta Alman û ya serokê Almanya jî me bi dîwarê vê malê ve dalqandî bena hemû Êzidî bibînin ku em li bin ban û sîbera vê dewletê û û serokkomarê vê dewletê de ne em sitirî ne û hetanê roja îro ji bilî xêrê me zirarê ji dewleta Alman nedîte û hêviya me ew e hemû Êzidî jî di nava vê dewleta Alman de karîbin kêrî vê dewletê û Ev şansê ku dewleta Alman dide meriv jî li gorî vê meriv pêş bikeve. Belê, gelekî baş. Kek Îlyas em bêjin ku mala Êzî Nordenburg tê cudekirin ji gelek rêxistinên mayîn, ji mal û komelên mayîn. Taybetî pê pirsekî jî kengê rex mala Êzî Oldenburg hergeh şaş nabim beşa yanî komîsyona lêkolînê heye kîjan wekî bi pirsên dîrokî ve û dînî ve mijûl dibe, hergeh şaş nabin, birêz Eskerî Boyîk jî rêve dibe. Ew komîsyon dikarin behsa wî yekî bikin û taybetî çiqas girîng bû ku ew komîsyon bê avakirin? Hinga mal hate avakirin, komîteya rêvebir hebû û li eynî wisa jî komîteya şêwirdar ya şîretkara jî ya vê malê hebû ji bo pirsgirêkên civakî. Lê me dît van her du şaxê malê têna milet pê nayê ew kirin û em mecbûr in ji bo gelek pirsên êzdiya ê vekirî jî em hewl bidin ku komîteyeke rewşenbîrî bête avakirin. Hingî wî zemanê jî ew komîte ez bi xwe jî hingî endamê wê bûm heta vêga jî ez xwe wek endamê wê komîtê dibînim. Ew karê rewşenbîrî bi rahmetiyê Pîr Xidir ve Doktor Eskerê Boy, camêrê Kemal Tolan, Bedelê Feqîr Hecî, Sedîq Basî gelek camêra di vê komîtê de xizmet kirin weke birayê Têlîm jî ku kovarek jî hingê wî zemanî hate derxistin bi dengê Êzdiyan û ew kovar jî hingê bi sê zimanan hate belavkirin, zimanê Elmanî bi kurmanciya Latînî û hine babet jî hebûn Erebî de jî. Tiştê bo me herî baş ew bû meriviya Xwedê bêje bedelê Feqîr Hecî weke kurê yek ji alimên Êzdiya ê herî muhîm kurê Feqîr Şemo û rahmetiyê Pîr Xidir jî weke pisporê dînî weke akademiyê yekemîn ku li Zankoya Bexdayê xwendibûn ku mixabinê bo penaberiyê hatibûne Oldenburg û me karîbû wan jî bigine nava refê vê tifaqa karên rewşenbîrî jî. û bi xêra wan camî re gelek berhem hatine avakirin û çend konferansê cîhanî weke me konferansek li se mêrxasên Êzdiya me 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 çêkir ku hemû mêrxasên Êzdî ê deverê ku Êzdî lê mane ku ji bin wê toza ku hindabûyî dîsa derkevin û eynî wisa jî me se Melek Fexredîn weke li alê tarîxî de jî weke Şêx Fexrê Adiye tê nivisandin. Me karîbû wisa jî kîtêbekê pirtûkekê derxin û konferanseke me ya gelekî nazik bû jî gelek tiştê ne baş û ne rêk û ne layiqî êzdiyatê ser Şîxadî hatibûne belavkirin. Ber gorî wê jî bi gelek pisporên êzdiya jî konferansek sewê derxist. Û kitêbeke me jî vêga bi we ya cejnên Êzdiya yanî hemû Êzdiyên Êzdiya ku cîhanê têne qebûlkirin bi hinek lêkolînvanan jî me ew konferans çêkir û piştre kire kitêb. Vêga jî halê hazir em serê kar dikin ku ew kar û xebat sala bê dîsa berdewam be. Em fêm dikin jî ku kitêbê me de jî belkî kêmasî jî tê de hebin û hine tişt î vêga heke meriv binivîsîne meriv çavekî din lê bireyne lê ez her tim dêjim lêkolîna êzdiyatî ne ya destpêkê de ye û ne ya dawî be jî ji ber ku gelek sevan berhema vêga tiştê din jî têne avakirin û bûne çavkanî jî û em her tim dêjin her kes kare li gorî zanebûna xwe ya nû bêjingê jî lêxe me negotiye hemû tiştê kitêbê me de yê 100% ê rast bin lê me hewl daye ku Li gorî berjewendî êzdê û rastiyê jî em van tişta binivîsînin. Inca her yek jê rastiyê bi çavekî din dibîne. Vêga halê hazir proja me ya herî mezin ku em vêga serê kar dikin şeş heft ev jî tiştekî pîroz e jî keçikê me êzdî ku bi xwe mamoste ne li medreseyê Almanî yanî li dibistanên Almanî mamoste ne û derzê didin. Ew û vêga komîteyeke hinek şêwirdarê me oldar wan û camêrê pîrdîma wan jî û hinek pisporê din jî alîkar in ku malpereke li Almanyayê herî bi nav û deng li wê derê babetên êzdiyatî bi zimanekî sivik ku zarok fêm bikin ku li wê derê bêne belavkirin û li Almanya hemû mamostê derza dînî li wê malperê weke çavkanî ji bo xwe bi kar tînin. Înca cara yekemîn e di tarîxa êzdiya de ku li Almanya êzdiyatî wisa bi vî rengî jî înca hêdê dî xuya dibe û planê me ew e jî ji ber ku şixulê dibistanan û kulturî û gelek tişt bi hereman ve girêdane ji ber 16 heremê me federalî hene. Em serê kar dikin ku hikûmeta nû ku ji Partiya SPD û Partiya Keska hatiye avakirin, ewan bi xwe jî di nava programa xwe ya ya hikûmetê de nivisandiye ku ew ê derfet bidin ku hemû olê din jî ku derfet çêbe ku ew jî bibine babetê xwendina dînî li medresan ne tenê dînê xaçparêziyê misilmanî, cihû an bûdî û tiştê din. Êzdiyatî jî vêga em serê kar dikin ku di pêşerojê de jî ew jî bibine babetê xwendinê û felsefa xwe û gelek babetê din jî ku sibê disbe ne tenê zarokê Êzdiya Êzdiyatî jî fêm bikin ê der û dora Êzdiya jî û têkildarê Êzdiya jî ew zarok wê fêm bikin ku şiklê xirab ser Êzdiya nêne belavkirin. Bele. Gelekî baş xizmeta wê qebûl be. Keko elbet Em bêjin ku van demên xilaziye li Almanyayê rêxistinekî hate avakirin fikrê kîjanî ku bi sîwanekî yanê bin destekî kom bike hemû rêxistinên nêziye yan jî piraniya wan bes rêxistina Z Central ra tê kirin. Em dizanin ku bingehê avakirina wî rêxistinî de dîsa mala Êzîn Oldenburg sekinî bû. Helbet behsa wî yekî jî me yê bixwasta hinekî bibîsta. Birayê Têmûr amanc û her tim naveroka xebata vê malê tifaq û hevgirtina Êzdiya ya zêde bû û li gorî wêkê jî camêrê di pêşiya min de jî ez bawer dikim di nava 20 sala de jî bi hezara kîlometre ji bona xatirê tifaqa Êzdiya meşiyane. Û hewqa civîn û danûstandin kirine jî û di arşîva malê de jî hatiye nivîsandin ku salê notî û hetanî 2000 û çenda jî gelek hewldan û civîn çêbûne ku tifaqa Êzdiya çêbû lê mixabin her tim berjewendiyê siyasî û tayfê siyasî ketibûne nava wê xebatê ku nikarîbû ew tifaqa Êzdiya cihê xwe bigire jî û bi rastî jî ew kêmaseke herî mezin bû jî ku hingê ew komelê me Êzdiya ku bi aliyê fikrê xwe ve bi PKK ve girêdayî bûn ew nehatine ser rê û hetanê roja îro jî ew nehatine ser rê ew cihê mixabiniyê ez wê dêjim ji ber ku ew jî malê me ne û xwe xanî ne jî û li devera jî ji bo şîn û şayiyê êzdê xanî û hemû tişt ava kirine lê mixabin ew bûne sebeba serekî ku êzdî di gelek wara de jî dereng ketin û nikarîbûn hine pirsgirêkê êzdiya zûtirîn li dewleta Alman bimeşînin. Û me jî nikarîbû li gorî ew şert û şirûtê wan û ew tiştê ku dewleta Alman jî qedexkirin danîbû ser wan me jî nikarîbû li gel wê tifaqê bibin û hetanî tê bîra min jî rahmetê Mîr Tehsîn jî çend caran li bajarê xwe Hanoverê jî gazî wan jî kir û gazî me jî kir û hetanî me bi xwe jî got em Mîr Tehsîn me got Mîr hege ji me be em amade ne hege tu karîbî hine tişta bi wan bidî fêmkirin em ê pelê spî jî îmze bikin ji ber ku ew tişt eşîvkiriye. Lê mixabin ewan her tim nikarîbû se xwe biryarê bidin ji ber ku jor ve biryar hat, înca ewan jî gavê di nava civînê me derdiketin got ha û pişt re çûn got wele na. Înca ew jî mixabinê ye ku tifaqeke êzdiyê ya am çênebû. Li gorî qewet û taqeta xwe jî me dîsa da me got mecbûr in ji bona pirsgirêkên êzdiya sîwanekê ava bikin ku karîbe bi hikûmetê re û bi kenîsê mezin ji weke ya evangelîsta û ya katolîka û eyn wisa jî bi dezgê fermî re jî bikeve têkiliyê ji ber me fêm kir ku êzdî li Almanya hejmara wan çiqas çe zêde dibe ji bona penabîdiyê û ev jî gelek pirsê nû bi xwe re tîne. Înca li gorî wê kê hingê me li Oldenburg bi çend komelên herema me û hinekî din jî me hingê Sendxalgata Êzdiya ava kir. Û piştî fermana ku li Êzdîxanê qewimî me biryar da û bi riya Akademiyê Êzdîya jî camêra meriv keda wan jî hinda nekir û hine mal û komelê din jî me got em ê hewl bidin bira tifaqeke meztir bête avakirin li gorî wê jî destûreke rêk û pêk û gelek tişt hatine avakirin. Û li Bielefeld jî hingê dam ew sendxalgata nû hate damezrandin û me jî ji Oldenburg ve me ji gelek tiştê xwe tenaz lê kir. Hege ji bo me yê bû me got hemû tişt bin emrê me de be belkî me qîma xwe neanîbû jî ji ber ku hingê wî zemanî hemû tişt destê me de bû lê me got ji bo ne xatirê tifaqa Êzdiyê ne serokatiyê bira li ba me be û bira ne ciyê merkezî li ba me be. Û kursiyê pêşî jî ne li ba me lê me got weke şêwirdar û weke endamê komîteyê em ê tevlî bibin. Înca pişt re me dît ku di nava vê komîtê de hinek gelek şaşî û nebaşî û tiştê ne rast hatine kirin ku zirarê gihandine Êzdiyê. Ew jî hingî me mecbûr kir ku weke mala Êzdiyê ne em tenê jî çend komelê din jî ê ku bi qewet bûn jî û bi endam bûn jî xwe ji wê çend xalga tê kişandin û vêga halê hazir çend xalga di hina wara de jî dîsa jî ew şaşiyê xwe berê dike. Û kêmasiya dike û em naxwazin bibine şirîkê van kêmasiyê lewma me xwe ji wê tifaqê qut kir û vêga min herema xwe ya Nîrazaksin wan çend pênc şeş heft komelê xwe em xizmeta miletê xwe dikin û li gorî weke berê jî çi babetê were ser milê me em li hêviya kesî nahêlin. Bele gelekî baş. Kekê min helbet em bêjin ku cê mixabinî ye rastî jî kengê kesên êzîdî yan mal komel rêxistinên êzdiya xizmeta miletê xwe yan xizmeta Êzdiyatiyê paş digirin ji xizmeta partî û rêxistinên mayîn. Yanî ew kêmasiya me êzdiya lapî mezin e nek tenê Almanyayê hemû cî ye. Em her gel din her dewletê ew prosesana hene kengê kesên êzîdî beşdarî qewatekî siyasî yan rêxistinekî siyasî dibin prensîpên partî û prensîpên qewat rêxistinên siyasî hê pêş tînin nek milet pirs û problemên miletê xwe. Yani ew hemû ciye heye. Kekê me behsa nehiya Niedersachs hergê şaş nebin balku zimanê Almanya em nizanin we got ku ûra jî çend komele hene ku hûn tevgerê dane yanî hevrane û hetanî mala Êzdiyên Oldenburgê we dîsa gelek xizmet kiriye di wan rêxistina de hinekî jî behsa wî yekî bikin yanî ew hemû komel hevrane wek sîwanekî de têne xwane yan çi coreyî ye? Birayê Tîmûr heremên herî li Almanya ku tarîxa Êzdiyê lê kevnar e herema Niedersachsen e û ya Nordrhein-Westfalia ye girêde. Ji ber gava Êzdiyê Tirkiyê ji salê 88 hatine Almanya. Hingî li wan her du herem ew her du herem li wan xweyî derketin û hetanî wan weke penaber û azûr jî qebûl kirin li gorî ku ew jî nerehet bû hêsan bû hetanî serokê Nordrhein-Westfalia bi rametiyê Wîsna û pîreka wî delegasyonekê çû cîwarê Êzdiyê û xaçparêza û dît rewş ne hewqa hêsan e û ev milet heke li wê derê bimînin ê bikevine bin pêlê baran barê giran û ê li Tirkiyê zirareke mezin bibînin. Li gorî wê yekê hingê ew 88 ew rametiyê Vîsna û rametiyê Şinowa wan hingê wî zemanê ji xwe sax bûn. Ewan hingê gelek kongre û civîn wan li dar xistin û bût extin jî yanî raporeke mezin jî ser rewşa Êzdiya û Mesîhiyatê çêkir. Li gorî wê yekê hingê Êzdî weke penaber hatine qebûl. Lê pêşiya hatine Êzdî weke penaber jî ji salê 67 jî hinek Êzdiyê me weke xebatkarên ji dewleta Tirkiyê hatibûne van herema. Û li gorî wê yekê jî heke em bêjin deriyê xêrê bi wan camê re ava bû. Ji ber ew bi xortaniya xwe hatine vê derê û piştre hêdî fêm kirin ku li Almanya gelek tişt dikarin bikevine destê Êzdiya. Înca li van her herema jî weke em gotî jî dost û nas û têkildarî û naskirina Êzdiya baş heye. Û vêga li herema me bi xwe Niedersachsen jî belkî vêga 100,000 Êzdî hebin û li bajarê me Oldenburg Hejmara Êzdê ji 7000 zêdetir e û ez her tim hejmara hikûmetê jî dibînim. Ji dewleta Iraqê her meh her meh 20 30 mirov li vî bajarê zêde dibin. Inca ew jî nîşana vê ke ku xelkê me miletê me ji bajarê din û ji deverê din têne vî bajarî û xwe li der û dora mal û komelê xwe dijivînin da ku li vê xerîbiyê jî xerîbiyeke meztir jî nebînin. Înca me jî bi şeş heft komelê me vêga li Nîrazaksin me danûstandineke mezin bi serokê herêmê re heye, bi her du kenîseyê mezin re heye. Hetanî li Hanoverê mixaniyek hatiye avakirin miha 21 vê miha 11 ê nû bête avakirin. Li wê derê weke pêşangeyeke hemû dîn û dîna yanî olên Nîrazaksin wir de nav de jî Êzdî ê bi sala înca bimîne û li gorî wê jî serokkomarê Almanya bi xwe li wê derê hazir be. Û ez û oldarekî me, du navekî me Êzidî ku bi rastî jî şixulê oldariyê dike, me bi hev re hene wê civînê jî û danûstandin her tim bi hikûmeta herêma Nîrazaksim, serokê perwerdekirinê bi serokê herêmê re û eynî wisa jî jina serokê Almanyayê berê Gerhard Schröder, Doge Schröder Köpf ew vêga seroka întegrasyonê ya pêkvejiyanê li vê derê jî danûstandineke xurt heye, her sal jî îdê me Êzidî pîroz dike. Û kalendareke dîn û diyanete jî heye, ew îdê me Êzdiyê jî weke Xidilyas, Xidirnebî, Çarşema Serê Nîsanê, Îda Siltan Êzdî de û tev di vê kalendayê de vêga halê hazir her tim têne bijîkirin, ew jî bi xizmet û xebatê tê kirin. Û mal û komelê Êzdiya jî li vê heremê ji teva zêdetir in û hinek hene bi ser xwe hesab dikin, hinek hene jî bi îdeologiya PKK'ê ve hêja girêdayîne û hinek hene jî weke ê me û hinek mala Êzdiya Osa Şambek û Delmenhorst û Lêya wan ku sala ittifaqa wan e û hewldanê me heye em ittifaqeke meztir jî hêja ava bikin. Bele. Keke min helbet em bêjin ku rêxistina mala Êzdiyên Oldenburg çawa me destpêkê de jî got yek ji rêxistinên kevnarê ku Almanya hatiye avakirin û gelekî baş e ku hetanî naka ser prensîpên xwe, ser asasên xwe kar û xebata xwe pêş de dibe. Helbet timê jî hebin kes ku wê rexne bikin, timê hebin kes ku wê razî nîbin tev karê balku ev karekî wisa ne ku karekî civakî ye yanî tev milet girêdayî ye û timê nîne ku milet razî ye ji kar û xebata. Kekê min em razîbûna xwe we didin ku hûn beşdarî programa me bûn. Helbet em we re serkeftinê dixwazin. Me îro behsa we şexsî zaf nekir bal ku gelek cê xeberdanê hebû. Me dixwast hinekî behsa rêxistina Mala Êzdî Noldenburg û rêxistinên tevgirêdayî Mala Êzdiyê bikin. Helbet heye tiştekî ku me xeber neda lê hûn dixwazin bîne ser ziman. Kerem kin. Birayê Timur ez dixwazim axaftina xwe yê dawî ji bona xebata herî pîroz ê ku ez bi xwe şexsî pê ve girêdayî me û ez weke pêşeroja Êzdiya dibînim. Ji bo min herî muhîm karê xebata ku di mal û komelê Êzdiya de bête kirin zarokê Êzdiya mucahilên Êzdiya gerek bête kirin. Li gorî wê ke jî me îsal giraniya xwe weke mala Êzdiya Me daniye ser cahilê xwe û xort û qîzê xwe. Vêga di vê malê de her roj yekşemê birayê Têlîm jî weke mamoste û ez jî em teqrîben 60 zarok di grûpê emrê wan şev cuda jî em zimanê wan, dîn û diyanetê wan, kultura wan hemû tiştê wan bi zimanê almanî me jî em didine fêmkirinê û li eynî wisa jî em hewl didin ku van zarokan heftiya ji malê wan derxin teqrîben cana 30 zarok in 40 zarok in. Û radibin li deverê taybet bi wan re programê dînî û ê nasnamê û hev naskirinê çê jî dikin. Û ez karim vê jî bêjim ji hikûmeta Alman cara ewilî ye ku ku budceyeke mezin ji bo me hate terxankirin. Em ê îsal teqrîben 6000 euro zarokê Êzdî û cahilê Êzdî xerc bikin û ew jî ji bo me serbilindaye ku em vê xebatê dikin. Ji ber em zanin pêşeroja vî miletî ê bi van zaroka ê geş bibe û ji xwe ê emrê me yê mezin ê me tişt hewl me de heta nê vêga me êzdîtiya xwe fam kiriye ez bawer nakim ku em hêja cayê bikevine riyê ne baş û xirab. Lê giranî zêde ser zaroka be ji ber ez dibînim li Oldenburg jî û li hemû dera jî pirsgirêka ziman pirsgirêkeke gelekî mezin e vêga nava êzdiyê de ji ber generasyonê nû de jî Gavê min derza dînî dest pê kir min got hene zarok ew şêx in pîr in an mirîd in ev pirsayeke min bi almanî ji min re got got ev çi ye inca ev çi ye jî me piçkekî me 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 zelal kir û hîviya me ew e jî ku pêşeroj de jî êzdî ser dînê xwe û gelek tiştê xwe zêde zêde zanebûnê xwe pê ve mijûl bikin û ez dibînim jî mixabin jî can mala di van Facebooka van înterneta tiştê gelek ne baş û û û ner di rê de se xas û qelender û û û û remsên êzdiyatî têne belavkirin ez hêvî dikim di wir de jî ew tişt neyne kirin ji ber ku bav û bapîrê me her tim begê dîsa jî dubare jî bikim serê xwe ji bona vî dînî dane û reben û rezaletî dîtine înca em jî di xweşiyê de rabin em xwe jî dînê xwe bikine pêkenînê an jî tiştê ne rast serê belav bikin ew ji bo me kêmasî ye. Bele. Keke min em razîbûna xwe wetînin destpêkê de bona wî yekî ku hûn beşdarî programê bûn her wisa jî bona kar û xizmeta we bona miletê Êzidîxane em bêjin ku rastî jî pêşeroja me tev nisla nû girêdaye tev zarokên me girêdaye û gelekî baş e ku komelên Êzidiya bala xwe datînin ser zarokên yanî dîn şirove dikin ziman hîn dikin em we re serkeftine dixwazin û razîbûna xwe wetînin ku hûn bûne mêvanê bernema me. Spas Elî ve jî û bi xatirê te bira. Bel temaşanan hêja vir em gihîştine ser dawiya bernama xwe. Em bêjin ku îro mêvanê me birêz Îlyas Yanç bû, rêvebirê Mala Êzdiyên Oldenburg. Hewsa jî we behsa çend kar û xebatên mayîn jî bîst ku kek Îlyas pêş tîne. Bimînin tevî me heta nî bernamekî mayîn.